Bêjin cahêlek hebû, ew cahêle gelek yê mizir bû, şer gel insana dikir. Vêca bavê wiş rojekê telîsekê bizmara diênîtin hesket dersekê bidete kurê xwe. Bijîtin kurê min, tu gelek yê mizir î, gelek nerehetî û aciziya insana dikey. Tu gelek şera gel insana dikey. Vêca eve texte bo te, eve jî bizmar. Her rojeka tu gel milet, gel insana şer dikey, dê li bizmarekî li evi texteyê dey. Ev kure jî ewane tvergirîtin welhasil Roja êkê ew kure suhû heft bizmara li texteyê detin. Bo çi çunke suhû gel suhû heft insana şerê kiri û nerehetiya kiri. Piştî hingêya bi roj bi roj kê midet meselen roja duwê kêmtir ya sêyê kêmtir bi roj û roj roj kêmtir dibît. Heta wextek têtin bijîtin êdî çi bizmar li texteyê nedan. Tête lalê bavê xwe dibijîtin bab êdî ez şera nakem, ber wê hindê ez êdî bizmara jî li texteyê nadem. Bavê wê dibêjte kurê xwe kurê min Wehelêj, her rojeka te gel insana şer nekir dil bizmara te li textey day dê derêxe. Ew kur jî dibijîtin bila, welhasil her roj bizmarekî li ewi textey derdêxîtin, bijîtin roj têt êdî li wi textey Çi bizmar neman çunke hemû bizmarêt ew textey derêxistin. Bo çi? Çunke êdî ev kure şer û nerehetî û aciziya çi insana nedikir. Tête lalê babê xwe bijîtin bab êdî ew textey çi bizmar jî lê neman min hemû derêxistin. Bab dibêjte kurê xwe kurê min destê te sax bin, helal bît bo te, te tiştekî gelek baş kir. Ema ez dê tiştekî bo te bêjim, bêje em jî lêre guhê xwe bideyne ew babey çunke dersekê gelek gelek baş dete kurê xwe. Bijîtin kurê min tu mirovekê nerehet bûy, te şer dikirin, te aciziya milet dikir. Piştî hingiya te ev tişte terk kirin êdî tu bîye însanekê baş, roj bi roj tu bere û başiyê ve çûy. Ev e gelek baş e. Ema dibijîtin berê xwe bide texteyê tu çi dibîni? Bijîtin ez şûna bizmara dibînim. Îca dibêjîtin kurê min. Her şerekê te kiri, her gotineka te kiri, her xirabiyeka te li însanekî kiri, şûnekî li ser dilê ew însaney peyda diketin. Vêca welew çend ji te ev tişte terk kiribin, te şûn varek yanî te şûneka li ser dilê însana peyda kiri. Vêca em çend ji xwe li însana bideyne efûkirin, em çend jî êdî hindek tişta terk bikeyn me ev tişteyê li ser dilê însana çêkirin. Vêca eger em hes nekeyn wekî şûna bizmarê çi şûna li ser dilê çi însana peyda nekeyn, Em tevî bibîne mirovêt baş, şera gel insana nekeyn, xirabiya insana nekeyn, aciziya insana nekeyn, fesadiya insana nekeyn, evan tiştane hemûya terk bikeyn da ku insan ji li me razî bin û ya hemiya mihîmtir ku çi acizî û nerehetiyê dilêt insana da beramber xwe çênekeyn ku insan Dilekî aram, dilekî rehet, me razî bin û me tenab bin. Vêca ev e gelek gelek mihîm e li wi tiştey hişyar bîn. Her şad û bextewer bin.